چارەنەویسا bajarê Tilrifetê Bakurê Helebê hîn zelal nebûye. Herêk ji rejîm û Tirkiye kontrolkirina wî bajarî ji aliyê xwe ve radigihîne. Rojnameya Dêlê Sabah ya Tirkiye belav kiriye ku hêzên bejdar di operasyona Çiqla Zeytûnê de niha xwe ji operasyoneke leşkerî ji bo paqijkirina Tilrifetê ji çekdarên YPG'yên bi ser PYD ve di demijmêrên bê de amade dikin. û balafirên Tirkiye hejmarek operasyon li wê navçeyê pêk anîne. Rojnameya Milliyet ya Tirkiye jî roja sêşema Burî ragihand ku hîn yekîniyên artêşa Tirkiye û artêşa azada Sûriyê bê şer derbasî Tilrifetê bûne û niha ew bajar kontrol kirine. Neqîb Enes Hecî Yehya ku fermandeyekê firqeya nihan ya artêşa azad e di daxuyaniyeke rojnamavanî de ragihand ku şerê kontrolkirina Tilrifet dest pê kiriye. û ew jî berdewamî ye ji operasyona Çiqla Zeytûnê re û balafirên Tirkiye hejmarek operasyon li ser gundê Umulhuş û Şêx Îsa pêk anîne. Tanha operasyona bejayî dest pê nekiriye li gorî wî fermandeyê navbûrî. Serokê Polîtbîroya bajarê Tilrifetê Beşîr Elî To got ku tanha tu bêngaveke pratîkî ji bo Tilrifetê nehatiye avêtin û tu serbazên artêşa azad derbasî Tilrifetê nebûne. Encûmena Leşkerî bajarê Tilrifetê jî pêkanîna danûstandinan navbera Tirkiye û Rûsyê ji bo radestkirina Tilrifet bo artêşa azad beramberî Xuteya Rojhilatê Şamê yan Cisril Şixûr red kir. Her li ser vê mijarê malpera Rûsya Elyom li ser zarê peyamnêrê xwe ku niha li Tilrifetê nûçeyên kontrolkirina Tilrifet ji aliyê artêşa Tirkiye û hevpeymanên wê ji artêşa azada Sûriye red kir. Malpera navbûrî got jî ku hêzên gelêrî yên bi ser rejimê ve hîn li nava Tilrifetê ne û bajar bi tamamî di destê wan de ye û nûçeyên derbasbûna hêzên bejdar di operasyona Çiqla Zeytûnê de bo Tilrifet dûrî rastiyê ne. Duh kenaleke bi ser rejima Sûriyê ve jî raportek ji nava bajarê Tilrifet amade kiribû ku tê de dibêje ew bajar li jêr kontrola rejimê û milîsyên bi ser ve de ye. Roja duşema Burî civînek li navçeya Kefirnaya ya Bakurê Helebê navbera nûnerina Tirkiye û Rûsya de hat li darxistin. Kotê de liv û tevgera leşkerî ya Tirkiye berev Tilrifetê hat gengeşekirin û di wê civînê de serkirdena leşkerî ji her du aliyan jî bejdar bûn. Rojnameya Şerqil Ewsat jî derbarî wê civînê belav kiriye. Korêkeftinek ji bo radestkirina Tilrifet bo Tirkiye heye û hêzên rejimê xwe ji Tilrifet berev balafirxaneya Minxê vekişandine û niha nakokî li ser pêşeroja çekdarên YPG heye. Piştî destpêkirina şerê êrîşa Tirkiye ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê, hêzên Rûsyê ku li Efrînê diman xwe ji bo bajarê Tilrifet vekişandin û piştî derbasbûna Tirkiye û çekdarên bi ser hikûmeta demkî ve bo Efrînê serkirdeyên çekdarên YPG li Tilrifetê li gel milîsyên rejimê bi cih bûn. Bajarê Tilrifet dikeve Bakurê Helebê û 35 kîlometreyan dûrî Helebê ye. Wî ji bo kontrolkirina wî bajarî mîna gelek navçeyên din çekdarên Partiya Yekîtiya Demokrat PYD bi dehan ciwanên Kurd yê Keç û Kur dane şehîd kirin.